Ev tablo bi taybet diyarî bo mamoste Hozanê Dil Hozanê ku yanî em li Efrînê Rojava bi taybet bêtir birader yanî kesê herî bêtir ku em guhdar dikin birader bi taybet di demên dawî li Efrînê rojê me dawiyê 58 rojên ku me berxwedaniyê li Efrînê kiriye yanî hemî em bibîn hezkirin û hestên Ew kurdewarî ew giştî di wir de bêtir min guhdar strana ereba min û strana evîna kurmancî. Li ber ew stran min ev tablo çêkirin. Li ber dema tu dikenî jî yekê çêkî. Erê. Erê ez ê wê jî çêbikim. Ew stran yanî bêtir tesîra me li wê stranê yanî gelekî hene. Û muzîk jî muzîk rola xwe pir mezin dilîze di tabloyê de. Em xwest ev tablo bi taybet li gel min pir buhane ez diyarî birader bikim. Û hêviya min jî hat ci ku îro min diyarî te kir. Tamam. Ev tablo jî bêtir bi stranê evîna kurmancî di demên dawiyê de dema ku ez û bavê xwe rûdiniştin bêtir me stranê birader me guhdar dikir. Yanî hestên Me kurdewarî û axaftinê bi giyanê bavê xwe û stranên birader min ev çêkir. Yanî abstrakt hinek tabîrî bêtir tê de heye. Kelejanê tebîetê erdê me kurdî yanî. Keldûman. Keldûmanê eywa keldûmanên darê zeytûnê û erdê. Bavê dilê min î bi dûman e. Eywa çiyayê kurmênc. Dilê milyanis. Serî min bi dûman. Eywa kelejanên temam çiyayê kurmênc min xwest ez diyarî birader bikim ez zanim ew yanî kesê ku herî bêtir qîmetê ew yanî hezkirin ji wê çiyayê kurmênc û darê zeytûnê bike. Sax be gelek gelek spas ez hatime çiyayê kurmênc ez gelekî lê geriyame min gelek jê hez kir Efrînê û ez çûm heya Sînorê Tirkiye. Ez 10 roja vê derê. Tenê geriya. Ah xweş. Gelek xweş. Spas. Saet xweş. Ez jî diyariye xwe bidim te. Ev pirtûka helbestê min tê de ne. Hinek gotar jî tê de ne. Û Wêneyek min çêkirine tê de hene. Pir xweş. Ez kêfxweş bûm ku min îro nas kir birader yanî hunermendek şêwekar yanî teşkîliyan pir însanek bi suryalî û remziyetê û medresê tabîrî bêtir diresmînê. Yanî hunermendek şamil yanî ew qas ew gotinên te muzîkê te te bi gotin û muzîk û hest û reng te giştî Temam kirî. Hinek hinek stran hene tu nikare bêje tu bi renga pêşkêş bike. Gelek di wir de hene ew stranê min î gi min bi renga pêşkêş Erê. Ev jî stranê min î albumeke akustîk e Hollandiya ji min re çêkir. Hemî înformasyon bi îngilîzî di hundir de li ser Kurd û Kurdistanê ye. Bi rastî pir kêfxweş bûm. Pir pir tiştek pîroz bû min ku îro min pirtûkek bi zimanê kurdî ji hunermendê kurd yê mezin Kêfxweşî bixwînî înşallah. Sax be ekîd ekîd yanî ez niha li biderê yanî wek dibên her tim em tîne ji zimanê xwe kurdî ku em pirtûkekî kurdî bixwînin. Tîbûnê me her tim em ê îro. Kurdî hebin jî alfabe ne kurdî ye. Erê. Ez ji gelek nivîskar û şairan dibêjim. Madem hûn dinivîsin ji bon Kurda, Kurd ne tenê Kurdê Başûr û Rojava ne. Li Bakur bêtir Kurd hene. Kurdê dinyayê hemû bi latênî dixwînin. Hemek derxist bira Kurd hemû bixwînin. Ana her Kurd dikare latênî bixwîne, lê her Kurd erebî nikare. Ez pir kêfxweş bûm. Ez gihêştim gumana ku felen birader dema ku ew stran em biçûk bi emrek pir biçûk me guhdar dikir me ew gotin ew muzîk me texeyul dikir bû me dibû wek fîlmek dibû wek muselselek tiştek yanî drama çêdibû ji ber felen rastî ku gotin û xeyalê ew hunermendê ku wê stranê dibêjê di alî şêwekariyê de heye yanî ew îxracek kamil çêdibe. Mijar tê de ye. Mijar tê de yanî ew dîmenên Wek dibîn hunerî tê de heye. Tu ez cana romankê bixwînim strankê jê derdixim. Erê. Şêwekarek wextê strankê guhdarî dike kare tişkî jê derdixe. Erê pir xweş. Huner. Ji helbestekê ji gotinekê.